Şêrê xwînxwar hebû tune bû. Li daristanake şîrîn pir ajal bi hev re dijiyan. Her ajal di aramiye de jiyana xwe derbas dikir. Ji daristana de kivroşk û rovî ji hev re bibin heval. Her du ajal hêza xwe kiribûn yek û nedihiştin ku li daristana neheqî were kirin. Lê şerekê xwînxwar jî hata daristana. Ev şer li her kesî neheqî dikir û xwarina hemû ajalan dixwar. Yê xwarina xwe nedabûna wî wan dikuşt û dixwar. Hevalan hêja kîvroşk û rovî jî nikaribûn tiştekî bikin. Hemû ajalan kom kirin û biryara çêkirina kefeseke mezin dan. Di demeke kurt de ve kefese amade kirin. Jî şerê xwînxwar re pir xwarin anîn û danîn ber şerê xwînxwar. Şer jî zêde xwar û kete xewake kûr û şîrîn. Dema şer kete xewa şêrîn û kûr, hemû ajalan bi hev re kefese lê dorbeç kirin, Bi vî şekle ajalan daristana şîrîn jê xilas bûn û bî kêf û xweşî jiyana xwe derbas kirin. Çîroka me çû nav deviyan, rehmet li dev û bavan me hemiyan.